Birêz Mele Abdullah Arkan ku zanayê olî ye ji Amedê mêvanê me ye. Mamoste Abdullah cejna qurbanê li te pîroz dikim. Spas tu mêvanê Rûdawê yî. Ê we jî pîroz be. Gelekî spas. Serçava cejna we jî gelek pîroz be. Gelekî spas mamoste. Peyama. Kedkarên televizyona. Mala te ava spas. Televizyona Rûdawê. Peyama te mamoste Abdullah ji bo vê cejnê, bo cejna qurbanê, bo tev misilmanên Kurdistan û cîhanê çi ye? Selam û rêz ji bo hemû şevanên me. Cejna qurbanê cejna Da li ser bin. Zekat pira nava dewlemend û xezana ye. Cejna Remezanê bi fitrê xezanê welatê me bi sedeqa fitrê derdê wan dihatin dermankirin. Evî cejna qurbanê jî cejnekî pîrozî di ola îslamê de. Qurban hevokek erebî ku nêzîkatiya heqîqet û rastiyê, nêzîkatiya emr û fermanê Xwedê ye. Dema Adem de jî Qabîl û Habîl, Qabîl û Habîl de hatiye ceribandin qurban. Dema ku Qabîl ser tunekirina Habîl ew dike, Xweda ferman dike ser rûperê Adem pêxember, Bira zarokê te, Qurban bidin. Ew qurban ji dilpaqijiya mirov e. Tiştê ku dil mirov de şêrîn e, ew qurban bi wî awayî tê dan. Qabîl qurbanê dide, cotkariye, ka û kapûr dide. Habîl qurbaneka rastîn dide. Henî neqane ji nava pezê xwe ji bo ku xwişk û biraya, der û cîrana xwişk û birayê ku hêj malbat in, ku ew bibin jê sûd wergirin. Dil xwe da herî şêrîn tir kîja ye ewî dide. Qurban êwî Xwedê dibêje fetuqubile min ehedihima welem yuteqebbel minel axerî. A yek ji wan hatiye qebûlkirin hatiye pejirandin lê ê ku dilê wî nepaqij ji nava malê xwe yê nepaqij daye êwî natiye pejirandin natiye qebûlkirin. Belê. Qurban di alema îslamê de Hinek mezheba de wacib, wek mezhebê Îmamê Ezem, hinek mezheba de jî sunet e. Ê ku debara wan bibe, ê ku debara wan bibe sunet e ku qurban bidin. Qurban pire nava dewlemend û xezana ye. Xezanên ku hela hela welatê ku tê de edalet tune ye, demokrasî tune ye, hiqûqê Xuda nameşe û a mirov e jî. Hiqûqa gerdûnî jî tune ye nameşe. Xezan di xezaniyê de roj bi roj paş de diçin, ber bi helandinê diçin. Dewlemend jî hindik dimînin, roj bi roj berjor diçin. Ew pira nava ser çemekî, çemê Firatê welatê me de çemekî navdar e, çemê Dîcle navdar e. Eger pirek tune be vî alî Firatê wî alî Firatê nagihîjin hev. Xezan û dewlemend bi wî ew ê digihîjin hev. Bi wî qurbanê digihîjin hev. Mamoste Abdallah. Hindik be piçûk be jî ji derdê ji derdê xezane re derman e. Mamoste di nava axaftinê xwe de got te got ku. Te gotinek pirsî. Pirsa min heye di nava axaftinê xwe de te got ku qurban peyveke erebî ye. Belê rast e. Kurdiya wê çi ye? Eger em weke kurd bêjin cejna qurbanê. Nêzîkbûna rastiyê. Cejna cejna qurbanê cejê ku cejna ku mirov dewlemend û xezan xwe bi hev ve girê didin, nêzîkî hev dibin. Ez li ser peyvê dipirsim mamoste Abdullah yanî rast e te wateya wê te wateya wê gelekî bi ciwanî gihande me bi teşbîhên gelekî balkêş. Lê weke peyv tu dibêjî qurban peyveke erebî ye yanî bi erebî jê re dibêjin Eid el Adha. Belê. Bi kurdî eger em bêjin cejna qurbanê yanî wê em jî dibên cejna qurbanê. A qurban kurdî ye madem weke gotin. Belê. Qurban kurda jî bi kar aniye. Gelek hevok henin qewm û miletê din a jî ji bo ku ola îslamê ola îslamê herî dawî Qur'ana pîroz bi erebî ye. Gelek hevokên Qur'anê Di ewê de hatine zimanê hemû mileta de hatine bikaranîn. Ê kurda de jî, ê belûciya de jî, afxaniya de jî, ê pakistaniya de jî, ê hindistaniya de jî gelek hevokên Qur'ana pîroz tê de hatine, ê farisa jî hatine bikaranîn. Ev qurban hemû Rojhelata Navîn de. Hemû netew û kêmnetewê ku bi ola Îslamê ve girêdayî evî hevoka bi kar tîne, bi kar tînin. Bûye hevokekî navnetewî li Rojhilat hemû bawermend viya bi kar tînin. Ji bo ku ola Îslamê Qur'ana pîroz bi resena xwe ji Erebiyek resen hatiye ew. Hemû devokên ereba tê de hatine bikaranîn. Çiqas hevokên kurdî tê de hebin jî wek xerdelê, wek simbilê, wek simbilê, wek xerdelê, wek denkê, wek zûrê, zûr bi kurdiyek zazakî ye jî heta. Feştenî bû qewle zûr di. Belê. Baş e. Diyar e ku peywendiya min bi mêvanê min re qut bû, eger hevkarê min car din hewl bide ji ber ku bi rastî jî Mamoste Evdallah te behsa wan peyvên kurdî dikir. Erê. Tu dikarî berdewamiyê bide axaftinên xwe bo min babeteke balkêş e. Wan peyvên kurdî? Belê. Îsmaîl û Hacîre ji Babîlê Kerkûk û Musula nahayîn têne Heranî. Malbata ewa Samî ne. Ji wê derê jî diçin Hîcazê. Xwedê dibêje ser devê Îbrahîm, Min we newaleka ew da bê ziraet, bîwadîn xeyrî zî ziraîn înde beytîkel muherrem. Li nik mala xwe ya pîroz me we li wê derê ey Xuda da dora wan da hogirî ji mirova ji însana hogirî ji bo ku hogir bibin ew bibin hewiya wan bi hev were ew Hewa bi xwe jî hevokek kurdî ye ji hewîtiyê ye Hewa ku hevjîna Adem pêxember ew bi xwe jî hevokek kurdî ye Hewa ji hewîtiyê ye hewîtî ji bilî zimanê kurdî zimanek dinê de tune. Ew bi xwe jî hevokek kurdî ye. Îcar ev ku Hacîre û Îsmaîl dema. Belê. Mamoste Evdila. Îbrahîm pêxember de gelek şîrîn e. Bi rastî ev babeteke dûr û dirêj e, diyar e ku te lêkolîneke pir zêde jî li ser vê kiriye. Ez hez dikim rojeke taybet em li ser wan peyvên ku bi resentî kurdî ye di nava Qur'ana pîroz de heye. Dixwazim niha peyama te bizanim. Tu dizanî niha cejna Qurbanê di atmosfêrekê, di keş û hewayekê de li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê tê pîrozkirin ku pêvajoyek heye. Kar ji bo pêvajoya çareserî û aştiyê tê kirin. Weke mamosteyekî olî peyama we çi ye ji bo vê pêvajoyê? Hûn li gel wê ne? Piştevaniya wê dikin? Belê rast e, aşîtî wek nan û avê hewceyî ye. Xelqê Kurd demê dirêj, sedsalekî pişt xwe hîşt, Lozanê vir de rewşekî kambax jiya. Wê demê dema Lozan hate avakir berê Peymana Qesrê Şirîn de welatê me du beş bûn. Welatê me Peymana Qesrê Şirîn de nava Osmanî û Sefewîye de kiribûn du perçe. Dû re jî kirin çar perçe di ewê de. Îcar xelqê me gelek zehmetî wan şer û pevçûne kişand. Her deh salekî her. Sererastkirina şerqê dema Osmaniya de dest pê kiriye. Kurdên Elewî, Şîî deverek da ber bi nava Suniya, ê Sunî ber bi nava Şîîya her deh salekî cî guhertin. Xelqê me gelek zehmetî kişandiye. Ol di ola Îslamê de aşîtî gelek bi nirx e. We'tesimû biheblillahî cemî'en wela teferreqû. Ayeteke pîroz Sûrê Alî Îmran de dibêje, Xwe bi edaletê ve girêdin, edaletê esas bigirin, di aşîtiye de edaletê, wekheviyê esas bigirin. Wela teferreqû, hela hela yên bindest cuda ji hev nekevin, ji hev dûr nekevin, belav nebin. Belê. Belav nebin, ji hev dûr nekevin. Wezkurû ni'metallâhi aleykum iz kuntum a'dâen feellefe beyne kulûbikum. Ew ewa wan wê çaxê ji pêxember re dibêje Qur'ana pîroz. Hûn dijminên hev bû bi qenciya Xuda hûn bûn dostê hev, hûn bûn birê hev. We li ustiyê hev dixistin ê ê gersê ew ê bihêz Ê lewaz we tune dikirin. Kuntum ala şefa hufretê mîne narî fe enqezekum mînha. Eger bûyî dijminayiya, dijminayiya navxweyî eger hûn biçûna goristanê hûn rasta rast diçûn dojehê. Me we ji ser lêva dojehê we rizgar kir. Dijminayî meriva dibe dojehê. Dojeh di vî cîhanê de jî ser axa welatê meriv jî dest pê dike. Hela hela dijminayiya navxweyî. Hela hela bêtifaqiya navxweyî bêtir bêtir xedar e. Bêtir xedar e ku kurmêdar dibêjin ew hewce ye ji ortê rabe. Di xutba cejnê de weke îro ya eydê de, di xutbê înê de, di peyamê xwe de hûn daxwaza çi ji xelkê dikin li Amedê weke nimûne tu weke mamosteyekî olî bo vê pêvajoyê? Em me dibêjin aşîtî wek nan û avê xelqê me eger edalet ser hîmê edaletê. Destpêkê de Xwedê dibêje sûrê sûrê Hucurat Ve în taîfetanî minel mu'mînîne iqtetelû feaslihû beynehuma Eger du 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 beş bawermend bi hev re ser heq û heq û hiqûq û edaletê pevçûn kirin aşîtiyê nava wan de bînin. Tabî yek edaletê dixwaze, yek jî edaletê hemberî edaletê rik dike, têkoşîn dide ku edalet neyê ê wek xwe bika wek xwe yê berê ser zulm û zordestiyê kar bimeşîne. Feaslihû beynehuma, Xweda ferman dike aşîtiyê nava wan de çikin. Feîn bexet îhdahuma alel-uxra, eger ê ku girseya wî heye, hêza wî heye, leşkerê wî heye, çekê wî heye, di ew ê destwerdana Heqê mafê bindesta de rik kir û di şer de îsrar kir, Feaslihû beynehuma bil'edl ve în beget îhdahuma alel-uxra feqatilû letî tebğî hetta tefîye îlâ emrillah. Bindest bi tevî bêterefên ser wan axa dijîn, hemberî zordestê ku aşîtiyê qebûl nake, wekheviyê qebûl nake. Tê bikoşin heta were ser hîmê wekheviyê. Ve în faet Ger ser hîmê wekheviyê aşîtiyê pejirand qebûl kir, feaslihû beynehuma bil'edl Aşîtiyê nava wan her du netewa de, netewa Kurd û netewa Tirk de çêkin ser hîmê edaletê û eqsîtû înnellahe yuhibbul muqsîtîn. Qîs jî navê wekheviyê ye lê qîs bi fedakarî ye. Ê ku bi sedsala welatê te ew kiriye nişkava de derdorê wê hene nikare rast rast mafê ku ew dixwe nuqte nuqte wek wek ê xwe bide te jî. Ew hêz tu kesek wî berpirsyariyê nikare bigire cem xwe. Nikare bide ser milê xwe. Lê avêtin tê de hewce ne. Zordestê ku heya niha welat talan kiriye, bindesta ew kiriye, ziman înkar kiriye, ziman tune dê raye. Hêja zarokê şeş salî diçe dibistana bi zimanê miletek din ê. Perwerde dibîne, dibistana seretayî, navîn, navendî, zanîngeh, kuçe, kolan, akademî hemû bi zimanê netewek din ê. Rojname bi zimanê netewek din ê. Ser hatiye ferzkirin. A ê ku heya niha bi sedsala desteser kiriye ewa bi hêsanî nade. Nikare bide jî çimkî hemû hêz hêzên wan ê tarî hene. Wan hêzê tarî gelek dijwar in. Ew ê ku canawerê ku tu bi destê xwe har bikî cana dev li te jî dike. Cana dev li te jî dike. Gelek gelek zor û zehmet e. Gelek zor û zehmet e. Lê ew qîst Hevoka qîstê di Qur'ana pîroz de derbas dibe, bindestê ku heya ana mafê wî hatiye binpêkirin jî raste rast nuqte nuqte ez bi qandî zordestî ez bibim xwedî maf. Hewce ye hewce ye ew jî hinkî fedakariya bike di wir de. Çimkî ê zordest jî ê ku berpirsyar e nikare wî berpirsyariyê bîne cî. A ê zordest bi xwe jî gerek hinkî fedakariya bike. Wate peyama we ji bo her du aliyan ew e ku her du alî fedakariyan bike. Ji bo serxistina vê proseyê. Peyama te giheşt. Belê rast e. Peyama te giheşt gelekî spas bo te. Tu dixwazî tişkî bêjî di dawî de ji ber ku dema me jî gelekî kurt maye mamoste Abdallah. Belê. Serkeftin em ji bo xelqê xwe re dixwazin. Aşîtî, aşîtiya navxweyî rêberek vî xelqî dibêje. Ew ked û emeka ku min hundir de dabû xelqê Kurd re ku ez yekîtiya navxweyî çêkim, eger min ji derve de çêkira min dey heb Kurdistan, min dey heb Kurdistan ava kiribû. Gelek zehmet e. Rast gotiye. Ewî rêberê vî xelqî ku wî gotinê gotiye gotinek gelek rast e. Aşîtiya navxweyî gelek zehmet e. Eger aştiya navxweyî çêkin A ku ê ku welatê me kirine çar beş desteser kirine hin bi hin em ê ger yekîtiya me çêbe em ê hin bi hin welatê xwe şeref û rûmeta xwe ewleyiya jiyana xwe axa welatê xwe em ê ji nav pencê zordesta hin bi hin bi fedakariyê em ê derxînin. Em jî wek însanê riyê dunyayê xelqekî herî qedîm ser axa welatê xwe ku navê wî Kurdistan e bi çand û kultura xwe bi hemû qadê jiyanê de Xwe bi xwe tê em ê bi rê ve bim. Cejna Cejna Qurbanê el hemû xelqê Kurd temaşevana pîroz dikim. Bi taybet kedkarên çapemeniyê. Televîzyona me ya Rûdawê. Li we jî pîroz dikim, serkeftin ji bo we. Eger ne ji we be, ne ji kedkarên çapemeniyê be, wek însan bin bin axê de qîrîn û hewar bike ku dest dengê meriv neyê riyê cîhanê, neyê ser axa ew ê. Eger çapemenî, deverek çapemenî tê de ne azad be, rewşa wî xelqê jî gelek xirab e. Ev erkê me ye û em hêvî dikin. Ji vê saetê bi şûndatir çapemeniyek azad, tifaqa navxweyî. Belê. Ev erkê me ye û em hêvîdar in her tim em dengê gelê xwe bin. Gelekî spas. Gelekî spas mamoste Evdala cardin cejna te pîroz be û karê me em hevdû temam dikin. Hûn weke mamosteyên olî û çînên din yên civakê em jî weke rojnamevan. Cardin cejna we pîroz be. Ez gelekî kêfxweş bûm bi mêvandariya te û bi vê gotûbêjê. Gelekî spas bo te. Pîroz.